Wek muhalif yan wek hêzên dijberî rejîmê xwe nîşan didin, girêdana wan bi senaryoyên derve yên destwerdana li ser Sûriyeyê. Rewşa Rojavayê Kurdistanê divê di van geşedanên dawî de û têkiliyên di navbera van statuyên nuh ku wê derkevin holê û Rojavayê Kurdistanê. Siyasetên dewletên hegemon ê mezin bi taybetî Amerîka û Ewropayê û Rûsyayê li hember Rojava û çawa rengek çareseriyê dixwazin ji bo Rojavayê Kurdistanê bînin. Ji bo ku em van mijaran gotûbêj bikin mêvanê me wê li stûdyo hebe, mêvanê me birêz Doktor Fuad Emar bi xwe berdevkê Komîteya Diplomasiyê ya Partiya Yekîtiya Demokratîk li Ewropayê. Em ê vê mijarê pê re gotûbêj bikin. Bernameya me ya taybet dest pê dike. Em dibînin e çito dewleta Tirk li vê derê Belê gudarê hêja me çawa di serî de got rojeveke me ya taybet heye. Ez ji 27 mijdarê vir vi desthilatdarê rejîma Sûrî hilweşiya. Lê berî ev rejîma Sûrî û hilweşe şert û mercên navdewletî, siyasetên dewletên weke Amerîka, Ewropa, Brîtanya û her wiha Almanyayê li ser Rojhilata Navîn bi taybetî li ser Sûriyeyê û dîsa jî piştî hilweşandina rejîma Esed van stratejiyê van siyasetê wan li ser herêmê bi çi rengî dimeşin, pozisyona Rojavayê Kurdistanê jî em ê vana gotûbêj bikin. Niha li stûdyo mêvanê me birêz Doktor Fuad Omar, Berdevkê Komîteya Diplomasî ya PYD'ê li dervî welat li Ewropayê niha amade ye. Doktor bi xêr hatî weşana me. Dem baş ji ser. Spas, roj baş ji bo we û ji bo hemû guhdarên rûmet. Belê gelek spas. Doktor em ê destpêkê berî ku em behsa hinekî rojava dawî ya hilweşandina rejîma Esed bikin, berî hilweşandina rejîma Esed de Li ser Rojhilata Navîn bi giştî ji êrîşên li ser Gazayê dest pê kir, êrîşên li ser Hizbullahê Libnanê û herî dawî hilweşandina rejîma Esed, senaryoyên çawa dihat amadekirin ji bo Rojhilata Navîn? Pîlan û îstratîciyên hêzên mezin ê cîhanê, hêzên sermayedarî ê mezin cîhanê bi pêşengiya Amerîka, Îngîltere, Brîtanya û Fransa û Almanyayê û her wiha Rûsya jî hêzeke hegemon e, li ser Rojhilata Navîn çi ye? Niha Rojhilata Navîn tu midaîm giringîkî xwe him dîrokî heye him milê wek merkezê alin yek xwedayî ji wir derketine. Belê. Him ji wek kutlekî dînamîkî di civakê navnetewî de him milê bin erd û ser erdê xwe de. Yani em kî dizanin mesela milê neftê û petrol û gaz giringî bi xwe gelek. Yanî Mewqekî xwe jî ya siyasî gelek mezin heye. Niha ev Rojhilata Navîn di nav perçebûnekî de hate jiyankirin. Yani piştî şerê alemê yekemîn de tedî dewletin netew hatin avakirin lê ev dewletin netew jî netew bi xwe re perçe kir. Esas wan bêhêzbûnekî vî rengî ye. Lê heya demkî xwe heya raderekê jî vî rengî dihat îdarekirin ji ber du qutb li dinyê hebûn. Em dikarin bêjin ev merhela nuh Rojhilata Navîn ji 80 de hinkî wek plan dest pê kir. Lê esas praktîkê wê dema piştî hilweşandinê Sovyetê. Yani sistema Warsaw, Helfê Warsaw, sistemê dewletên sosyalizm hat hilweşandin ê dinya bûye qutb wê demê de. Yani piştî nû de. Wê demê de jî yani wek Hereketa Azadiyê Kurdistanê hûn dizanin em wek wek ernekê bûn wê demê de. Perspektîvê digot êdî ev Rojhilata Navîn bi terzê xwe berê, bi dewletê re tew berê nikon xwe biparêze tabî. Mecbûr yan tevlî sîstemê bê yan mecbûr xwe bigare tabî li gor demê. Wê demê de yekem hedef hat girtin hereketê me. Hereketê Azadî Kurdistanê 94 da êdî dewletê Tirk ji ber êdî denge nama dinyê de Dest bi şewitandinê gundan kir. 4000 gund şewitandine û miletê Kurd jî kuşber kir. Ser wesê ji şoreşê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê wê demê de hinkî êdî di nav şerê berxwedanê de bû. Em dizanin êdî rehet rehet dest pê kir heta mesan mudaxile li ser Sûriyê hatin çêkirin. Di praktîkê ew ê na yanî hilweşandinê rejîmê berê yanî yê Rojhilata Navîn. Û nexşeyê em dikanin wê bêjin yanî bi bi hilweşandina rejîmê Seddam di 2023 de êdî Rojhilata Navîn û ev hêzên destpak li vir hêzên destildar êdî îşaretê sor lêxistin. Qet ev ji ber rejîmekî haqasî tundirew, haqasî xurt milê eskerî Hatin rûxandin tê manê êdî dor bi ser her kesê. Tevî rehme ev Qezafî serekê Lîbya digot zaten hûn dikenin bi wan re serekê Ereba digot. Belê ku civîna 2008 bû li Şeş Mûsa got. Erê got êdî dor li ser we giş heye ta. Niha 2003 vî rengî çêbû. Lê êdî yanî hêzên hegemen, hêzên ji ber sistemê dinyayê wek hemû sistema ye. Yanî velatî qebîl nake. Jata navîn sistemkî velatî bû. Li dervî kontrolê, li dervî denetimê jata navîn hêzê hegemen dimeşîn nayê qebîl kirin. Ez nedibêjim xerapî bi rastiyê ev heqeteke dinyayê êdî. Yanî ti vir danegirê wê Çîn dagirê. Rûsya danagirê welatkî din dagirê. Êdî hêzê niha wek bi serkêşiya Amerîka dixwazê Rojhilata Navîn di bin denetimê xwe kir. Ji ber wê dema bihara Ereba dest pê kir, me dît mesela destekdayînekî enî mezin ji wan re hat kir. Ji hemû biharê Ereba de. Yên ji Tûnisê dest pê kir û Misrê û Lîbya û her wiha jî gî Sûriyê. Li Sûriyê jî tabî destek hat dayîn. Milet serhildan kir. Çima ev serhildana Ereba çêbûn? Ji ber ev rejîmê destildar, ev ser esasê bingehê netew hat avakirin. Di esas de nikanê xwedî lê miletê xwe derketina, nikan guhartinekê li gor devê bikirina û him destpot bûn, him zulmdar bûn, him jî gelek netew nav xwe de inkar dikirin. Yani tenê meselekî Kurd niye nebû yanî. Mesela Emezîx dihatin inkarkirin. Emezîx nê vê fetrê dawiyê piştî bar Erebê yenî navê Emezîxe derketibûn. Li gel me jî mesela, mesela çiqasî Siryan nas dikirin lê wek nasnamekî Siryana nebû yanî. Yani hemû mafên Siryan netan de, hemû mafên Ermeniyê tayên diguher zimanê xwe bixwîne. Ermenî miletek yani. E, Kurd jî miletekî resen di vê herêmê de zaten înkar dikir. Mesela heta serhildanê Sûriyê dema dest pê kir 2011 Beşar Esed serhikum bû wê demê de ez 2010 bû ez serok min seroketî ji pey der dikir. Wê demê de mektubek ji me re hat digot em dixwazin pirsgêkê îhsayê hel bikin. Gulê. Niha di dinya qiyamet re bûye, Sûriye jî li ber agir diçe, nikanî çarser bikin. Digo yanî ê hinek wehasıl kir sê beş û şertê xwe jî ev bû, eger pirsgêkê îhsayê bê çarekirin, çareserkirin, êdî pirsgêkê Kurd Sûriyê namîne. Me ji wê demê de qebîl nekir. Me got ev gavek îcabî ye lê ev red dikin. Pirsgêkê Kurd ne pirsgêkê nufûs û û hewiyê tenê ye. Ne wile. Na. Pirsgêkê Kurd pirsgêkê miletekî ye. Mafê miletekî siyasî ye û çandî ye û ekonomî ye. Yanî nasnamekî wî ye yanî. Xudan erd li vir. Bi vî rengî tê çareserkirin. Ez wê dixwazim di wê fetrê de berî ev em bikevin rewşê wir tavî Sûriyê ket 2011 te dî şoreşa Sûriyê îdî dest pê kir. Wê demê de me dizanî yani enî kêm em wek peyê de me dizanî ev şoreş wê ku de biçe. Çima tecrübe me tikoşînê heye, tecrübe muxalefetê heye. Rejîmê Beas di Sûriyê de hemû hêzên demokratîk, hêzên hinkî munasib, çepger, Zeîf kir, tineyî kir. Dema di welatkî de tu destildar e û tu hêzên demokratîk û çepger zeîf bikî zaten li hember wan wê cî kesên din dagrin. Tenê PYD ser PYD de çû lê PYD hinkî xurt man wê demê de. Ê me dizanî ev. Ê çima bi ser PYD de taybetî diçin? Madem ku li dijî dîrekt berjewendiyên hêzên desthilatdar weke Amerîka, hêzên hegemon li cîhanê weke Amerîka, Îngîltere, Ewropayê, Heta Rûsyayê jî li dijî berjewendiyan rastixwe dîrek nesekîn. Ema çima wê kirin hedef? Yanî hemleyên tesfiyeyê PYD'ê ji destpêkê ne bi destê rejîma Esed dîrek jî çê dibin. Bi destê van destên hegemon Tirkiye jî di serî de. Tabî tabî. Îtîfaqê Adana zatin ne tenê ser Hereketê Azadî Kurdistanê wir bû. No. Ser hemû beşên têkoşînê azadî û demokrasî dikin. Rejîmê Sûriyê yanî hemû rejîmê Ereba jî yanî giştibûn askî tican bar nedikirin wêne hilweşin. Ji ber her rejîmekî çend salî mayî. Yanî ev Be'es rejîmê Be'es 1963 de li ser hukmê resmen tê de. Erê. Heta 50 da jî wê demê de ew jî hakim bû. Berhêz bû heqet. Gerek bizanim. Di derbê eskerî 1970 de malbetê Esed Hat ser desthilatdariyê. Yanî hema heftê, heştê, nodî, 2000, 2010. 50 sal. 50 sal. Bi hemû îmkanê mesela şerek li cem wan heştê weka da çêbû, heftê hefta da derbe çê li hember Esed çêbû, piş wê derbe çêbû, heştê çara da te dî embargo hat çêkirin. Berxwe da û berdewam kir. Bawer nake bî wê bikevin. Tijan bawer nedikir. Ji ber wê lê ew çi dixwazin tim hêzê di hindir de ji hindir ditirsin. Dibînin milet êdî kûle bûye, bê îrade mayê, bê hêz mayê milet ti ti rêxistinê wan nemane tenê pey dihên xudan rêxistineke. Ji ber wê divê em vê jî zeîf bikin. Wê demê de êdî kes li hember me rabe tine û bila Amerîka û Ewropa çi dixwazin bikin bila bikin. Meselekî wila bû yanî. Lê bar nedikir me wê demê de me jî bangawazî min Sûriyê dikirin. Min digot bine hûn me zeîf dikin, hûn Sûriyê xira dikin. Em hêzin ne li dijî Sûriyê, em hêzin netewê Sûriyê ne, em wek muxalefet in. Em dixwazin guhartinên demokratîk Sûriyê bê çêkirin. Guhartin veguhartin demokratîk em naxwazin welatê me xirab be. Bes hûn wila bi ser peyde diçin li talî welatê te xirab be. Fêm nedikin tu mesajê me fêm nedikin û digotin ev hewakî din jiyan dike. Bi hêzên navnetewî re bi siyaset dikir, denge dikir, bercewendî xwe dimeşand, tenazil dikir. Mesela gelek mesela mijarê Libnanê ket nîqaşê. Mabînê Fransa, Sûriye, Emrîka û İngiltere ket bazarê. Gelek carna ket bazarê. Hizbullah pir carna ketin bazarê doxte. Di 2010 di bazarê de bû heqet yani. Li ser derva bazar dikin, hindir jî pêlê berçiqînê dibe ez ê bihêz bim. Esas vî rengî ye. Niha ez vê dixwazim bêjim niha ev şoreşê Sûriyê 2011 dest pê kir me jî bi rengekî ji renga her kes dizanê me jî şoreşê xwe elan kir. Niha şoreşê me enî yanî niha dibêjin we şer bi rejîmê re nekir ez vê dixwazim ki îfade bikim. Me ki şer kir. Lê dema tu bê şer tişta kanê qezenc bikî ew rast e. Yê ne elemê tu bi şer qezenc bikî. Dema rejîm zeîf dike ez ê enê kêm ez ê miletê xwe biparêzim. Ciwanê xwe biparêzim. Çima ciwanê xwe bi rehet erza me jî dikarî yanî şantaj bikira û teq û şerek mezin bikira û me helwê. Zatê zeîf bî zeîf bî. Na bila rojek din de derket. Miletê me hatin tarî teq li her derkê nazdê mehê termehê 2012 her kes rekt rekt ji Kobanê dest pê kir. Diçe şu Efrînê û Doktor em hinekî were ser qebûlkirina hêzên hegemon berî hilweşandina rejîma Sûriye ev hêzên weke Amerîka çiqas her got gel Kurdan bi hêzên koalîsyonê re li dijî DAIŞ'ê şer kirin bi sala ji xwe hêza yekem li dinyayê jî xwe îspat kiriye hêzên Sûriye Demokratîk li gel YPG û YPJ di banê wê de berxwedanek dîrokî kirin ji Kobanê dest pê kir heta Vê dawê li dêrê jî îspat kir. Ev hêzana çima bi awayekî fermî tevî ku pêrê jî kar dike alîkariya teqemenî jî didêyê hêzên koalîsyona navneteweyî wek statoyekî siyasî qebûl nake. Sedema wê çi ye? Tabî ev bêguman ev xeta siyemîn temsîl dike ew paradîgma manifesto demokratîk bedîlekî çawa lê belê xeteriya esasî ku van hêzana Ku wê weke statoyekî siyasî wî nas neke çi ye? Na ez te dibêjim niha yanî hêzên hegemen welatê esas yani dema tên herêmê diguherin esas ne berjewendiya herêmê esas dikin. Ev jata navîn bî asteng li pêş berjewendiyan deh daqîk hanibin di herêmê de qezencê xwe bimeşin, berjewendiyê xwe bimeşin. Esas ev e. Yanî mesen biner Me wek PYD 2003 de heta 2011 jî me çalakiyên demokratîk enî mezin kirin Swêdê. Kes nedikir, me tenê dikir. Yek carkê destek nehat kirin. Di 2014 serhildanê Qamiş de dest pê kir. Newre li hemû bajarên Kurd lê hene, Şamê jî tê de û hemû bajarên unîversîtê lê hebûn, cama lê hebûn, Kurdê me rabûn ser piya û serhildan kirin. Kes destek neda. Bilemî ragihandin jî behsê nekirin. Ji xêlî ragihandinê Kurda yanî kes behsê nekir. Lê ji ber ev ev serhildan ji bo demokratkirinê Sûriyê bû. Ji bo aştî di Sûriyê de bê çêkirin. Ji bo azadî gelê Sûriyê. Ji bo Sûriyê bikarin bi hev re bê jiyan kirin. Wan berjewendî xwe tê de nedît. Belkî planê me xwe nebû wê demê de. Te got mesen niha mesen di 2000 de bêlê bû me xetê siyemîn girt. Çima xetê siyemîn? Ji ber ev tenê dibêjin em rejîm hilweşînin. Tenê ev e. Ti bernamecê xwe siyasî nebû. Muxalefet wila bû yanî. Rejîm jî dibêje ez ê muxalefetê tineyî bikim. Tu projekî xwe siyasî kanê bi çarsevekê nîne. Tenê cem me me digot em projekî ji bo Sûriyê çawa dikanê Sûriyekî pêşketî, Sûriyek aramî û Sûriyekî azad kanê bê jiyan kirin. Ev berjewendî hêzê hegemen pir wê nabîne. Dibê gerek bê guhartin rast e. Gerek bi rengekî li gor demê bê lê li taliyê gerek ev şeklê bigre gerek li gor min bê. Xetê siyemîn ne li gor hêza hêza hegemen li ku derê bê hatiye hegementî bimeşînê. Berjewendî xwe bimeşînê. Ne hatî te azad bike rizgar bike. Berjewendî xwe bi te re. Û xuya kir jî. Biner mesela ji 2004 destek da muxalefetê Sûriyeyê yan em bêjin Konseyê Meclis Netewiyê Sûriyê ne wê navê bû. Û wê demê de Jêşê Sûriyê Azad çêkirin, Artêşa Azadî Sûriyê çêkirin, grûp in, çente bûn zatin. Destek dan heta 2014. Destek in gelek xurt dan. 20 welat hebin di Ewropa de û Amerîka tê de. Bi wê re janî doktor di ewê di sala 2012 de min bi xwe ez hazir bû çayê me di xebatê Ronahî di TV de xebatê dikir. Tamam. Me di di ragihandinê de ê Îngilîzî de li li cihekî nîzikî bakurê Emanê ye li cihek jê dibêje Zerqa nêzîkî wê ye. Wargehek çêkirin nêzîkî 5000 çekdarên DAIŞ, Cebhet Nusra van çetane berî ku ew nav lê bibin. Efserên Emrîkî bûn, Îngilîzî bûn, yanî fermandarê wan bûn, wan perwerde dikirin. Eynî ev ê ku niha ev grûpê ku niha çekdar di sala 2012 de 5000 gotin bi Îngilîzî jî hat xwendin min ew nûçe xwend. E. Niha ez dixwazim ser vê meselê bîm. Yani em bêjin ji 2011 te behs kir heta îsal. Yani çiqas hewldan çêbû ku rejîma Esed were xistin, serhildan rabûn, hereketên çekdarî çêbûn, şerê Idlibê dewleta Tirkî mudaxele kir, Rûsya mudaxele kir. Welhasil gelek welat mudaxele kirin. Lê rejîma Esed heta roja îro hat. Em binerin ji 27 mijdarê heta Kengî çendê me heye em bêjin? Heştê me heye em bêjin. 11 roj teqrîben 11 12 roj ev rejîm hilweşiya. Çiqas ev hêzana dikarîbû di vê dema hanê de ji Idlibê lê bixe ew qas bajar di demeke kurt de heta bigê Şamê, Şam jî bi dest bixe, Esed jî bireve derkeve Ji ber ji ber muadelê siyasî muadelê eskerî hatin guhartin. Ceddî hatin guhartin. Belê em hinekî behsa wan bikin. Wan Mesela ez hinekî kurt eger wextê me hebe ez bêm. Belê hinekî li gor wextê jî em ê tev bigerin 20 deqê me heye. Tamam ez wê bêjim. Niha di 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 2015 de zaten Rûsya mudaxele kir, bi hemû îmkanê xwe mudaxele kir dewlê. Rejîmê Esed bi vî rengî da seknandin. Yê duyemîn em wek hêzekî siyemîn derketin herêmê. Me xetê xwe siyemî dihat meşandin, me dixwest em berjewendê Sûriyê esas bikin. Û di 2015 de êdî têkiliyê me jî bi NATO re çêbû. Yanî hêzê koalisyonê re çêbû piştî DAIŞ. Ji ber kes nikan DAIŞ bixiste. Heqeten ji xêrî şervanên YPG û YPJ bûn. Heqet ev bûn yanî. Yê dîtir hêzê muxalefetê bi sînor ma ji ber hêzekî êdî ne li gor Sûriyê hereket dikir, li gor Tirka tenê hereket dikir. Duyemî da êdî hemû hêzên mudaxele kirin, Nema dikanîn li hember Rûsya bisekinin, Îran destek da, Hizbullah bi hemû îmkanên xwe destek da Sûriyê. Belê. Ji ber wê êdî muadele hat guhartin. Mesela Rûsyan hêzekî navnetewî ye. Îran dewletekî di herêmê de xurt wek Tirkiye de dewletê Tirkiye û Amerîka û Tirkiye û Îranê wek dewletin herêmî enî mezin û xurt in zatin. Û Hizbullah jî û hinek mîlîşyatê Iraqî bi hemû îmkanên xwe ji derve Sûriyê bûn. Heqeten ji denge Xera kirin û ser wesê jî xefta tes'îd hat çêkirin. Dema bînê ew hêz nada. Me dixwast em mesela çareser bikin nebû, me dixwast em li hev bikin van re nebû, me dixwast em gavkî êdî re bikin kes gav navêt. Taybet vê çar salê dawî ez dixwazim bêjim. Vê çar salê dawî hinkî êdî tiştin hatin guhartin. Mesela mînak ez bêjim. Tirkiye û NATO wek hev nîne ji ber êdî şerê Ukraynayê derket pêş. Şerê Ukraynayê ji bo ji bo Rûsya şerekî gelek giran bû. Yanî gor agahiyên ragihandinê dibêjin derdorê 600 eskerê xwe tê de hatî kuştin. Ne ne mesela heqeten gelek hatin kuştin. NATO di şer de bûye ne tenê Erê NATO Ukrayna. Tamam mesela NATO. Ukrayna jî bi 100 insanê xwe hatin kuştin yani. Belê. Ê di milê ekonomî de di milê eskerî de mesela Tirkiye jî wê demê de jî mewqifkî gor NATO negirt. Berjewendê xwe şexsî girt. Yani ser du bena lîst. Ser du bena lîst. Yê dîtir Tirkiye jî Yani kaxetê dest wê dane mesela di herêmê de alîgirê wê kî ne? Cebhete Nusra bû mabû. Ne wile. Daeş hinek grupê Daeş hîn ma hîn alîgirê wê ne. Û ev grupê. Muxalefetê Sûriyê nige esasen giş îslamî ne, radîkal in, selefî ne, çete ne. Yani di nav hêza navnetewî de nayê qebûl kir. Êdî tir mesen mecmueyê Brooks, BRICS tedî ê Putîn û Çînê dixwazin li hember Belê. Heft dewletê dinyê derxin. Pakistan û Hindistan jî ketiye. Ew jî xwest ew jî têkeviye. Di vî milî de nabînî wî NATO de hinkî mişte çêbû. Belê. Em jî ji 2015 de êdî em hinkî pêş ketin. Di milê diplomasî de, milê siyasî de ew ê me jî fere bû. Mesela me Reqê rizgar kir, me nizam ku de rizgar kir. Êdî me mentiqekî 126 erdê Sûriyê, xaka Sûriyê temsîl dikir. Û Ereb tevlî bûn û êdî proje me tê meşandin. Ez wê dixwazim. Projeyê gem dibêjin projeyê gelan pêk hat ser erdê. Heqeten Suryanî, Aşûrî, Ereb hema Erebê wê herêmê jî tevlî bûne yanî. Qesedê ser wê hat avakirin. Yanî berê YPG YPG bû, YPJ bû. Qesedê hat avakirin ji deh 15 hezar însanî bûn 100,000. E, hemû kes jî bi hemû pêkhatiyan tên. Ev projekî ne li gor Tirkiye, ne li gor hêzê hegemen, ne li gor hêzên herêmî ne jî. Di CNN raporekê doktor ez gotina te bi şekir bibirim. Di CNN di raporek min guhdarî kir bi erebî bû. Wana amade kiribûn. Gotibûn îdî Amerîka wê bi hêzên kîja re hereket bike di Rojhilata Navîn de bi taybetî li Sûriye. Dibêje meselên hêzê muhalif fana perwerda wan ne xurt e. Perwerda wan yayî disprîn û û hejmar jî zeyîf e. Bi hêza dewleta vana karîbûn li ser Şamê ser desthilatiyê bikin. Feqet dibêje yek ji hêzên ku pir perwerde bûye û bi hejmarek zêde û birêxistinkirî û bi rastî jî profesyonal amade bûyî ji bo hemû şertan û dikare bi kêrî berjewendiyên Amerîka di Rojhilata Navîn were Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje. Ka ez dixwazim vegerim tişkê teqîm ki hêzên herêmê manê pir muhim e. Rast e, tu rast dibêjê. Dervî wê me raporkî ji bo sazîkî lîkulînê yanî ev tim û daîm Pentagon esas dibe ew jî daxînî vî rengî de bûn. Heta behsê wî ne ku gerek hûn êdî NATO yanî Pentagon ji niva têkiliyê xwe bi Kurda re ji niva bigire dest yanî. Heta behsê mesela PKK kir. Got PKK hêzek berxwedanê ye, wilo got, got çandek berxwedanê te de heye, got rojkî PKK jî şerê NATO nekir. Yek fîşek li hember wê nekir. Rojkî mentiqê ji hata vê derbe li berjewendiyên wan nexistiye. Şerê xwe bi Tirkiyê re bûye. Meselek wilo. Niha ez dixwazim tişkî bêjim. Niha Tirkiye di piştî du hezarî de wek me gotî bi çi rengî hinkî îzole dibû. Berê çiqasî aktîv bû, rolek esasî di hundirê Sûriye û herêmê de bû, êdî rehet rehet bi sînor dibe. Niha ji ber wê Tirkiye vê demê dawiyê dema Xezzê dest pê kir, êdî bangawazî rejîmê Esed dikir digot em li hev bikin. Ne wile? Erê. Piştî şerê Xezzê. Niha şerê Xezzê guhartinekî cedî di Rojhilata Navîn de kir. Yanî hefteyek Oktoberê 2023 em karin bêjin êdî Rojhilata Navîn ket merhalekî ne û însiyatîvê dane rûştandinê sistemê herêmê ket însiyatîva Îsraîl. Heyê wê demê de erê bi planê Amerîka û Îngilîz û NATO koalîsyonê bû lê destê însiyatîv dest kê de bû? Însiyatîv dest Tirkiyê de bû. Heqeten melefê Sûriyê dest Tirkiye û Qetar de bû mesela. Milê opozisyonê melef dest Îranê de bû. Îran mudaxelê Libnanê û Sûriyê û Iraqê her kes kir. Lê vê demê de ket însiyatîv ket destê Îsraîlê û Îsraîl got ez Rojhilata Navîn bigurim. Êdî hemû hêzin yanî ekstremîst hêzin ke êdî qebîl nakin ke bi hev re bên jiyan kirin bi vî rengekî rabin. Mesela biner hêzên îslamî êd İsrail qebîl nakin yan ê xêrê xwe qebîl nekin hemû rakir. Hemas temsilciyê hêzê Sinnî wek radîkal tê kirin û Hizbullah jî hêzekî din e. Niha ez dixwazim wê bêjim Tirkiye çima israr dikir, israr dikir bi Esed re rûnê wê li hev bike li ser muxalefetê. Wê demê de Tirkiye jî pir israr kir. Ji ber êdî muxalefet hal hal bû. Yani ev mefrût. Wila gihiştin wê netîcê. Esas Tirkiye ti tiştê xwe. Yani di berê vê şerî bê çikin. Tirkiye digot ez niha Beşar Hemas derbe xwar, êdî İsrail bi hêz dibe. Û İsrail jî wê projeyê xwe elan kir. Got ez ê Rojhilata Navîn biguherîm yanî. Heqeten jî. Û ne tenê siyaset xwe, siyaseta em Emrîkayê. Emrîka, İngiltere, Fransa gelek hêzên navnetewî tê de hene. Û dema êrîş li Libnanê jî kir jî gavê diyemîn mutedî Hizbullah hema ji wir tê rakir. Yani 4000 endamê wan aktîf rakirin dirûj kir di pênc deqa de. Hemû rayedar û rêberên Hizbullah tineyî kirin yanî. Êdî dizane Sûriye jî zeîf e, dibe ez jî vê saetê Sûriye qebîl bikim, xwe ferq bikim. Çi dixwast? Hedefê xwe sereke. Yek dibê ha qasî sê milyon kuşber cem min e ez vegerîm ji ber wê ser ser lib lib Idlibê û Helebê îtîfaq dikin. Gotê Idlibê Helebê teslîmî bike. Dê vekşê û peymanek bê îmzekirin li navberê rejîmê Sûriyê û Tirkiyê ku ev bila di bin desthilatdariyê Tirkiyê de be. Yani dixwaze dapokî bigire ji xwe û dema pêş de yê teqlebekî. Wek Îskenderone û Antakya. Hedefê xwe ev bû. Ji ber wê destpêkê destek nedidan ku rejîmê hilweşê, nedixwest hilweşê. Ji ber hilweşandinê rejîmê êdî şerîyetê xwe li wir nabîne. Dixwest şerîyet bigire. Ev yek e. Êdî em ê pirsgekî xwe û miltecî ew ê hel bike vana vegerin. Heleb bajarkî 5 milyon însan dikevî. Ev gî we vegerin wir. Ez û yê belê. Yê siyemîn meselê me ne. Baş e em were ser di pêvajoyê ku ev êrîş dest pê kir ji ber dema me nêzîkî 10 deqe tenê maye em ê li gor wê tev bigerin. Niha di dema ku ev êrîş dest pê kir yanî me got di deh roja demeke kurt dikarîbû Şam bixîne. Ev ne normal e. Yanî xuya ye Îsraîl jî di bin de yê, Brîtanya jî tê de yê, Amerîka jî di bin de. Ez dixwazim behsa Mehmed Axar bikim. Bi xwe tê zanîn bû ku destê wî vî xwînmijî destê wî di xwîna gelê Kurd de ye. Dema ev şer dest pê kir, Heyet Tehrîr Şam ji Helebê heta Şamê axaftinek kir. Me axaftin di rojnameyên Tirkiye de xwend, ez dixwazim guhdarê me jî pareve bikim vê axaftinê. Mehmed Axar dibêje dibê lîskekî mezin li ser Tirkiyeyê heye. Çi çi mebesta wî di wê axaftinê de? Û bi vê ev plana ku demeke kurt de bi encam bû ku desthilatdariya rejîma Sûriyeyê Demê de got lê berî şer. Na di nava şer de. Piştî Heleb hat girtin, eynî ev axaftin kir ku divê Tirkiye nekeve nav vê lîskê. Vê hişyarî da ev lîsk li ser Tirkiyeyê vê dibêje. Na esas Tirkiye wê demê de tedî bangawazî ji bo Rêberê gelê Kurd kirine û lê tedî ev Bahçelî got bila were in çiqas Parlamentoya axaftinê were parlamento bes bila hel bike. Esasen Tirkiye rast dibêje. Tirkiye êdî min got îzole bûye, zayîf ketibû û rolê Kurda pêş dikeve û planekê hînî êdî dibe praktîk bin meselê de. Tirkiye ji ber wê hemû plan ji ber dervî planê Tirkiye. Yanî şerê Xezzê û şerê Libnan hev Libnanê û mudaxeleyê ser Sûriyê û der Tirkiye ne di vê meseleyê de. Dema Tirkiye jî di Rojhilata Navîn de heya niha Tirkiye timî çi plan çêbî tê de bû. Dema xwe dibîne ne tê de ye ew fêm dike ew mesela ji 52 ya di NATO de ye. Zanîne de NATO ji xwe hereket dike. Hewzek hevbeş heye her tişt bi hev re tê parvekirin. Dema ez dibînî ez ne tê de me dixwe ez di planê de me. Mesela pir carna plan çêbûn û Kurd ne tê de ne bi ser de çûye. Mesela wila çêbûye. Em di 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 Sîvir de hebûn, em di Luzanê de tune bûn, bi ser me em plan ser me meşand. Û heqet tim wile ye. Niha wê dixwast fersend bigire, cak din xwe înîsiyatîf bigire, ser we esê were. Tabî ev şerêgê çêbûye ez dixwazim tişkî bêjim. Yek esitana erdê ket, bi ser neket. Ew nema, rola wê nema. Ew berî wê erdê ket, hev nekiribû. Xuya bû her wer daxuyaniyên her du aliya him Putin him Tirkiye jî ku têk çûye. Yani yê duyemîn Hizbullah yên wek hêzekî sereke wek hêzekî çi bêjin enî xurt di nav Sûriyê destek da kanê rejîmê bigire derbekî enî mezin xwar. Îdî nema. Yê duyemîn mîlîşyatê Îranê di Sûriyê de ew jî bû salekê İsrail ku dibînin fersend navê lê dide. Zaytiyek gelek mezin jiyan kir. Wî dî planekî heye girê jî hilweşînin. Ji ber wê yek yanî ev zayîf bûne êdî tir dema Cebhet Nusra wana ew bihêz e dibînê ev tenaqudê di herêmê de heye li ser wê wê bikeve îtîfaqa zatin. Belê. Bikeve îtîfaqa bixwaze cak dixwe elan bike. Balkêş e Cebhet Nusra bi krasikî nû derketî. Yani mesela xîtabê xwe siyasî ne. Îdeolojîk nînî, dînî pir nîne. Yanê dibêje hemû kêm min pêk Ev jî ne bi pîlan hatî kirin. Tabii ez wê dibêjim ji ber ji ber ne mumkin e mesela tu niha dema tu êrîşê rejîmê Sûriyê bikî û dinya li te me taşa vekê tu wek DAIŞ nameşî. Ji ber wê vê got got xwe bigore em wê demê de kanin eleqedar nebin. Enê kêm em eleqedar nebin. Yani wile dema rêl pêş te be. Ê din tiştê pir balkêş e mesela Rûsya di rojekê heta Helebê li weşî Teyre xwe derneketine 23 cara lê da jî teyre Sûriyê ne Rûsya. Yani lihevkirinek navbera Rûsya û Amerîkayê bû. Tabii di navberê Heleb û Hemê de 145 kîlometre. Di 4 saeta de 5 saeta giştin. Yani konvoyên Rûsya kanî lê bida û bişaptandin lê nedan yani. Heta carkê di du lê dan, carkê Helebê da tenî. Şam di roja xwe negirt. Na na, li Helebê carkê topbaran kir, rab Amerîka rexne kir. Got em Rûsya hişyarî dikin yani gelek tune ki. Hal dema doxa ittifaq tê de heye de. Şam jî negirt. Na di rojnameyê de di manşetên gelek hêm ê kanalê navneteweyî jî û yê ereba bi taybetî gotin Rûsya yanî gotî Rûsya xwedî li Esed derneket. Yanî yanî got got Esed zeîf bûye Esed tişta ku me xwest pêk neanî. Nikanî tabii. Yani her kes na mesela mesela bina İran gerek destek dayê hed bes İran pozisyonê xwe eskerî coğrafî nikarin wê destek bide. Ez dixwazim tişkî ji ser Tirkiye bêjim. Tirkiye divê hewa ew çêbiye. Yanî ev şer wextê hatî çêkirin, îtîfaqatin hene tevî bêlî ye. Lê di esas de carna berjewendiyên rastî hev tên. Tirkiye di vî milî de ji ber di wê herêmê de hakim e. Tirkiye cak din dixwaze xwe derbas ke û înîsiyatîf bigire û eger înîsiyatîf negirt di wê herêmê de bê enî kêm niha fersenek ez hêzê Kurda tineyî bikim. Ji ber bi ser Kurda dihat. Baş e. Doktor niha em werin ser statuya Rojavayê Kurdistanê divê statuya nû ji ber dema bi rastî ji me dixwest em bêtir dem bigirin lê dema me bi sînor e sê deqedê me heye em hinekî behsa statuya Rojavayê Kurdistanê bikin di ev ev rejîma nûh ya ku hatiye avakirin li Şamê. Na ez tişkî bêjim yê me wek Rojavayê Kurdistanê wek Rêvberî Xweser jî wek PYD tim û daîm hewldanê me hebû em Bi yanî çareseriyê siyasî bê kirin. Ji ber şer netîce negirt yanî. Niha rewşkî nû derketî êdî herêmekî rejîm nema em û vê hêzê din mane. Tenê Sûriye wila ye. Di reng in. Rengê şîn e, rengê kesk e û rengê zer e. Rengê zer temsîlê hinkî azadî, demokra ê din rengkî yek rengîkî ye. Sunnî ye, îslamî ye. Niha em di wê dibêjin. Eger hikûmetê Şamê me di vê hikûmetê nû de wek ortaq bibîne, wê demê de em ê nas bikin. Me wek ortaq nabîne, me înkar bike, wê demê de em ê qebîl nekin û em ê di pozîsyonê xwe israr bikin û êdî di kura derkeve bila derkeve, em ê wila bikin, em ê berxwe bidin. Em naxwazin şer bê çêkirin, heqeten. Em û niha mesela em êdî hevdîtin çêdibin berê wan de ye. Mesen alê nasen alê nuh ê alê serxwebûnê Sûriyê na biryar de rêverê xwe ser derxistin wê di hemû dera da bê wek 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 alên rejîmê Sûriyê nuh yanî hikûmetê Sûriyê nuh e. Em hêvî dikin em karibin bê şer em vê meselê hel bikin. Hêvî dikin em bê şer em karibin bi hev re gavkî bavêjin. Dervê wê eger em nebin ortaq Ev rê hikûmetê ne wê nika wê temsîlê Sûrî bike. Ne ji ber em ne tê de ne. Ji ber esasê yek reng e. Belê. Yek reng e. Ne mumkin e ji yek reng kani bê rengê din fêm bike. Yanî tenê rengê îslamê sunnî ye wek din tune ye. Û îslamê selefîst e. Cîhadî ye. Wê çawa kesî din fêm kêm netewê din pêkhatiyên din ê neyên qebîlkirin. Xeterîn gelek mezin eger em nebin ortaqê vê hikûmetê. Rolekî esasî tê de nelîzin. Ev hikûmet ji dest wê kê bikeve? Wê him bikeve û him qetliam çêbin. Belê. Wê qetliam çêbin. Niha mesen kêm netewin di hundirê Sûriyê de gî di tirsê de ne. Ji ber ev tecrûbeyê wan pê re hene. Ez wê dixwazim bêjim. Ne tenê ji bo em tê de bin. Eger ev hikûmet hikûmetkî netewiyê welatparêz e, hikûmetkî ji bo daxwaziyê Sûriyê gerek berêgî yanî rêvebirê xwe ser nas bike, hêzên siyasî rêvebirê xwe ser nas bike û bi hev re em ortaq ava bikin, em ê kanibin di wê demê de dengekî bikin, em karin tesîrîkî bikin, wê demê de kanê berjewendî. Ben wek din tu hêzê rêveberê xwe ser înkar bikê ê kanê bî DAIŞ înkar bikira, yanî tineyî bikira esas da. Ê di herêmê xwe de aramî, wekhevî, heya astekî bi hev re jiyankirin enî mezin hat çêkirin, li wir de qetliam hat çêkirin enî. Eger tu wê neke me dixwe tê qetliam hat çêbikin. Tirkiyeyê nesekine ez dixwazim daxênê dayê bikim. Tirkiye wê tim û daîm li fersenkê bigerê çawa dikanibê Kurd zeîf bike ji ber Kurd fobiyekî xwe li hember Kurda heye. Lê belê eger formîlekê çêb Tirkiye nikare li van herêma jî bimîne. Erê. Qanûnî nîne, ne qanûnî ye. Erê ne qanûnî be vir de Tirkiye winda kir tabî dema rejîm hilweşî. Lê baş dizanim. Lê Tirkiye jî ger em ji bîr nekin gelek hêzên hene vê grûpê hene di bin denetimê Tirkiye tê meşandin û ê êrîşê Şehba kirin û min bêjî kirin ev grûp nane yanî. Belê. Baş e Doktor Fuad Omar berdevkê Komîta Diplomasî ya PYD'ê li Ewropayê em gelek spas dikin ji bo hatina te û beşdariya te ji bo van nirxandinê te hêja. Belê guhdarên hêja em tên dawiya bernameyê xwe em ê hewl bidin demê pêş di vê rojevê dîsa bikin mijara xwe û di nûçeyên xwe di weşana xwe de em hinekî balê bikişînin li ser vê rewşa dawî ya ku li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê rû dayî. Belê heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Û her kes jî kare goreyê xwe. Di vî şerî de cihê xwe bigire û tiştekî bike. Kes newê ez çi bikim bê çare me na. Her kes tiştek.